Pirsekî din serokê dadgehê alayekî ji çanta xwe derdixîne ku erê ala kesk û sor û zer e lê ser wî sembola rejîma Sovyetê das û çakûç heye nîşanê Qazî Mihemed dide dibêje ma hemû nirxê we alaya te qîmeta we ne ev e ku eva ev jî bin lingê min da ye. Davêje erdê pê lê dike. Pêşewa Qazî Mihemed wisa bersiva wî dide. Dibêje ew helbesta te, helwesta te nîşanê kêmaqilî û bêşiûriya te ye. Pir bawer be destê te nagihîje alaya Kurdistanê, ew alaya ku te xist bin lingê xwe ne alaya Kurdistanê ye. Alaya Kurdistanê emanetê ciyê pêbawer bûye. Ew destê Barzanî de ye. Ew ê lotke bi lotke, bajar bi bajar, çiya bi çiya ew ê bê daçikandin heta rojekî ev xanî ku vê gavê hûn me tê de mehkeme dikin ew ê ser banê vê xaniyê jî bête daçikandin. Ev alaya ku ji wê rojê heta îro hatiye wisa Qazî Mihemed, Pêşewa Qazî Mihemed, Seyfî Qazî, Sedrî Qazî bi rastî jî nimûneyekî pir balkêş in di mehkemeyê dagirkera de. Divê her çar alî Kurdistanê, şorişgerê netewiyê Kurdistanê helwesta wan bi taybetî helwesta Pêşewa Qazî Mihemed weka nimûneyekî hînê pêgirtiyê xwe bikin, hînê şervanê xwe bikin, hînê netewa xwe bikin, bigihînin wan.